Bes zêdeyî maçê dinê derbas nebe kek Zubêr. Belê. Bo pirsa duwem ke mesela Îd Mîladê û rojbûna Hezretê Îsa bêguman bi kesê ku misilman bê gerek behweriyayî bi Îsa werê, bi Mûsa werê, bi Muhemed werê. Çênabe însan behweriyayî bi Muhemed werê û Hezretê Îsa, Hezretê Mûsa kêm bi hesêb bike. Bêguman ewna çênabe û Hezretê Îsa û Mûsa pêxemberê me jî wek çawa pêxember Muhemed jî pêxemberê me ye. Ê min Yanî wek nerîna min şexs yanî ez li welat rastîm ev kar min digote xelkê ez dijî rojbûna Hezretê Muhammed im heta ez ya Îsa jî qebûl bikim. Yanî ez wek şexs ez dijî vî karî me di yanî ev rojbûn di cem me nîne. Lê li Ewropa rastî min bi kar aniye jî ez bi xwe jî bi kar tênim yanî sedema wê sebebê wê jî ew e ku di derfet ji zarokê me re çênabin ku em ola wa bi wa bidine naskirin, pêxemberê xwe bi wa bidine naskirin. Fe wextê ku yek van roja îstîxlal bike ku Hezretê Muhammed, Hezretê Îsa, Hezretê Mûsa bi zarokê xwe bide naskirin, ez ti kêmasiya wê ne nabînim. Lê heke wek welatên Ewropa roja rojbûna Hezretê Îsa bi rengekî dî xirab meselen têne pîrozanîn yan heke mewlida Hezretê Muhammed wek cem el welat bi gelek rengên xirab yanî têne Pîrozbahîkirin yanî ez bi wî rengî rastî ne dijî wê me û ez ne rast dibînim û ez dibînim ev çi eleqeyê nav misilmanê re nîne. Yanî ême divê di van meselê wilo de em hej xwe hebin, em zêdeyî heddê xwe derbas nebin. Fe ev ya Eid Mîlad e bi giştî yanî ê Hezretê Mûsa û Îsa û Hezretê Muhammed. Fe wextê ku xayet jê ku em zarokê xwe bidine fêrkirin, em ji wan re bidine naskirin. Ez hin dikim eleqeyê wê jî ji wa rojbûna nîne. Her dem, her wext wextekî munasib e ku em zarokê xwe bidine naskirin Muhammed kî ye, Îsa kî ye, Mûsa kî ye, silavê Xwedê li wa û li hemû pêxemberan. Lê rast e şêxê min lê di vê derê tedî car cara di wextê bi vê rojê radibin û kêf dikin ew dikin pir milet carna muharemata jî vedixwin wek bê meşrûb û tiştê wilo jî. Ew meselê muharemata kekê Zubêr yanî girêdayî ye bi muharemat bi xwe ve. Yanî niha tu jî bi xwe ji min pirs kê. Tu bê şêxê min di Newrozê de ez ê muharemata bikim ez ê bêjim te heram e Newroz heram e. Lê ku Newroz ew tê de nebe Newroz helal e. Got bêjim şêxê min zê ême camiyê ew tişt wê min gel min bê zê bêjim te çûna te camiyê heram e. Got bêjim zê Eid Mîladê çêkim ew tişt gel min bê zê bêjim te heram e. Fe ew herambûn yanî heram e ji wîn tiştê heram pê re. Lê ku ew tiştê heram tê de nebê çi ew ereq û ew meselê wilo bin yan çi axiftinên heram jî tê de nebin wek behweriyên heram tê de nebin bêguman tiştekî dirist e û însan nikare bêjî ev na tiştekî xirab e. Lê berek însan jî bizanibê ne mûlida Muhammed aleyhî selatu weselam ne mûlida Îsa ne mûlida Mûsa silavê Xwedê li hemû ke ti eleqê wê bi Îslamê re nîne, kultûrê xelkê ne. Em karin wî kultî bi kar bênin bi şertê ku nebê tiştek ji dîn, yanî xelk fêm neke ev na cuzek ji dînê me ye û û û tiştên xirab jî di wê rojê de neyêne kirin. Ema heke heke sual ev bê bi îtîbar pirs ji Norwêcê tê, heke pirs ev bê Biraderê me yî mesîhî hene, biraderê me meselen êzîdî hene, biraderê me yanî olên cuda hene. Di rojê wan de em em cejnê wan de, di eydê wan de em pîrozbahiya wan bikin. Bêguman ewna çê dibe û ez yek ji wan kesa me. Ez çûme kenîsê jî me pîrozbahiya biraderên krîstiyan kiriye û biraderê xwe êzîdî jî di gelek car heta di bernama peyamê de me bernamekî taybet çê kir bo bi çarşemba sor bû ez dibêjim me cejna wan pîroz bike. Wextê ku pirs bi vî rengî be Bêguman ew ne helal e û heqê cîrantiyê û biratiyê jî li me ye ev ne. Her bijî. Sîpan dibêje ne gotî ji kî derê min Sîpan pirsekê dike helbet silavê xwe dişîne dibêje ez programa û gelkî hez dikim û ez hêvîdar im ev program herdem berdewam be û dema wê dirêj be. Pirsa wî dibêje tedî gotinek heye dibê la heya un fiddîn. Belê belê. Pirsa wî hinek Şermî di meselê oldarî de nîne ji bo xatirê. Şermî di meselê oldarî de nîne. Ji ber wê yekê em ê pirsê vekirî bibêjin dibêje heger mêr ji jina xwe têkiliya cinsî rojane yanî rojane bixwaze û jina wî bi erkê xwe re nebe yanî ew ê çaxê mêr gerek çi bike? Yanî mesela ku jin bi wacibê xwe re nerabe ew jî divê însan yanî bi rengê baş meyze bike. Wextê ku ev jina hana yanî uzrê wê yên şer'î hebin yan uzrine wê nayê tunduristî hebin ew wî çaxê heqê me lê vê ke jinê nîne ku em daxwaza tiştekî lê bikin. Yanî wextê ku uzrekî Xwedê Teala şer'î dayê de yan uzrekî tenduristî heye Bêguman ji wî zilamê jî tê xwestin ku mirovekî bi aqil bê, ne mirovekî bi wî rengê cinsî. Fehş meyze bike, zanibê hevalî wî jî, hevala wî jî bi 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 çi wezî de ye, di çi halî de ye. Ji ber ku rastî yanî wek gote got yanî şermî di mes di van meseleyê di oldarî de nîne. Elaqeta cinsî ne elaqetekî otomatîkî ye, ne cîhazeke di cîhaza tu li wan dev dirukibênê. Elaqeteke elaqeta cinsî elaqetekî ruhî ye. Yanî berî ku laş bi hev re biaxivin, rih bi hev re diaxivê. Fe wextê ku ew îstîdadê rih nebin, Gerek însan wê întîzara hevalê xwe bike lê wextê yanî ew hedîsa pêxember heye belkî ji wê pirsê sual dike êno wextê ku jin bi ya zilamê xwe neke xwe lanet lê dibe ew na girêdayî ye demê ku tê uzrê şer'î bi jinê re nebin tê uzr û pirsgirêkê wê ne tunduristî nebin ji aliyê nefsiya wê jî rehet be û tevlî wê jî weke men'a xwe ji vî zilamî bike heqî wî bi wacibî nerabe ew çax ew jina hana gunehkar e. Û eynê tişt jî wextê ku zilam vî wacibî rabe, ew zilam jî gunehkar e. Lê wextê ku uzrekî şer'î hebe, uzrekî tenduristî hebe, nefsiya wê ne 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 rehet be, ne haziriya wê jêr nebe, bêguman gerek em em jev re hevdu qebûl bikin. Heywan jî yanî heşayî kerema te û kerema temaşevana, ew jî mexlûqetek ji mexlûqatê Xwedê ye. Xwedê Teala ew taqeta cinsî daye heywanan jî. Lê tiştê ku me wek beşer û însan mumeyez kiriye di ji heywan e, ev mesela mêjî û aqil e. Fe divê her tim em bi vî rengî meyze bikin şehweta me cinsî zora aqilê me nebe. Divê her tim aqil museytir bê, em halê hevalê xwe jî meyze bikin, ew îstîdada nefsî, tunduristî, oldarî, ruhî hazir e yan na. Yanî ev beşekî dî ez zan dikim babet me dî jêr lazim in. Rast e belê. Ya Sîpan jî çû li vê derê Perwîn, Perwîn dipirsine gotiye ji kî derê me ew jî Perwîn pirsa wê dibêje ez ne keçeke oldar im. Ez ne oldar im lê ez hez dikim ez Quranê bixwînim. Û heger ez Quranê bixwînim gerek e ez bi destmêj bim yan jî ez bê destmêj bim û çê dibe ez bê ku serê xwe bigirim ez Quranê bixwînim. Bêguman xwişka Pirwîn Xwedê Teala te biwefqîne înşallah berê te bidê riya oldariyê jî em wê hez dikin yanî em jî dixwazin madam em oldar in em jî yanî bi giştî ez karim vê bêjim yanî ew ola ku newê nehatiye xirakirin yanî ola paqij ew bi daxwaza Xwedê û pêxember hêvîdar im ku Xwedê Teala berê te û me û me hemika bidiye de înşallah tu heqê te heye tu Qurana pîroz bixwînê. Û eleqê wê wêna jê nîne xwendin bi bi destmêjê yan bi sergirtinê. Yanî te em wek îhtîram, wek qedrek, wek qîmetek ji Quranê re em carê bibêjin ber nixumandî bê bere tu destmêj bigirê baştir e. Lê wek şert eleqê wê jê nîne tu karê bi bi nesergirtî jî Quranê bixwênê, bê destmêj jî tu Quranê bixwênê. Ev mesela xwendinê. Lê heke qesda te raştina Quranê ye, exlebê ulema divê berek însan destmêj bê. Lê wextê ku tu ji ejber kiribê yan tu ji televîzyonekê dixwênê, tu ji datakê dixwênê, eleqê destmêjê wî çaxî jê nîne û bê goman mesela sergirtinê jî ti îşê yê pê nîne. Hêvîdar im ku hat famkirin ji bo hevala Yanî bi kurtî xwendin ti eleqê wê ne însan karê bê destmêj û bê sergirtî karê bixwênê lê meselê îhtîramê ew meselekî cuda ne însan çawa dike çi tiqûsî ji xwe re îdare dike baş qeye lê mesela raştina Quranê bi dest ew exlebê ulemaa dibêjin destmêj bê baş e. Yan bêhtir şert dikin ne ku baş e qismekî dî dibêjê na. Belê pirsek din ji kekê Alan. Alan ji Nerwicê ye ew jî. Belê. Di pirs kirî. Pirsek ji wan dibêje li Nerwicê roj dirêj in. Di rojiyê de. Belê. Merê çawa karibe ev xey saet dewam bike ji ber carna saet 10 heta 11 jî hîna ro neçûye ava û nebûye fitar. Vê mesela me rê çawa çareser bike dibê gelek ji me jî em derin li Kurdistanê em rojiya xwe digirin di meha rojiyê de û em vedigerin. Ev pirsa yekemîn. A duwemîn jî dibêje dema me re dere şixul jî mesela li mêja sibê me re nikare bike car cara li mêj li mêj qesr çawa me re çawa kar mesela van rojiyê ku derbas bibe. Mesela rojiyê bi taybet di Nerwij de û li Swêdê û welatê Skandinaviya wek ku ez jî li wê dirê me û halê wê ne baş zanim. Rastî roja me gelkî dirêj e yanî carna digihê 16, 18, 19 saet e yanî havîna şeva me carna du saet sê saet tenê ne yanî rojekî giran e. Lê ez dikarim du nerîna jêr bêjim û bera ew ji xwe re her du nerîna hilbijêrê eqlî wî heye û karê meyze bikê fehs bikê. Qismek ji ulema a dibêjê madam şev û roja te heye û tava te heye. Tu mecbûrî li gor tavê herê werê. Ev behsa beşekî ji Nerwîc dikim. Yanî ev mesela ku girêdayî ye bi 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 herêma Oslo, Ostfold, Rogaland ew herêmê û bi wê mentiqê şev û roja wa heye. Ew ê kesê wê mentiqê qismek yanî beşek ji ulema a dibêjê yanî gerek madam şev û roja te heye tê li gor şev û roja xwe herê. Qismek ji ulema a dibêjê û ew fitwa ku ez herê derxistiye hê par Yanî hê par ev fitwa derxistibû, dibêjê madam roja te zêdeyî 16 saeta derbas bûwe, heqê te heye tu li gor welatek ji welatên misilmana tu îftar bikî. Ev fitwek ji Ezherê derketiye. Mesela ku karê herê Kurdistanê bêguman karê herê Kurdistanê. Kesên ku li şîmalê Nerwicê ne li dûr ew mentiqa ku girêdayî bi aliyê Moskowava ve mentiqa bêhtir xelkê me yê Nerwic nas dikin xelkê yanî herêma Samî ya. Ew yanî roj nîne yan şev nîne yanî yan şeş meha roj e yan şeş meha şev e. Xwe evna ne hewce ye bêguman otomatîkî yên wê li gor demekê ji demê welatekî ku ji xwe re hilbijêrin wê li gor wê demê herin. Mesela limêjê limêja sibihê ne pêş dikeve ne paş dikeve. Dema wê ne muheded e ne kurt dibe yanî limêja du rik'et in ew du rik'et ne dibine yek û ne pêş dikeve saetekê û ne saetekê paş dikeve. Dema wê muheded e. Mesela qesrê, qesr yanî kurtbûn, limêja çarî bike do do ew na girêdayî ye bi limêja nîvroyê ve, esrê êvarî, limêja eşayê ve. Bes. Ema mesela cem'ê ew ji limêja her çar limêjê dî re çêdibin. Yanî te esrê bêne ser nîro yan nîro bêne ser esrê, em dibêjin cem'û teqdîm yan cem'û te'xîr, pêş yan paş. Yan mexrebê paş bixe ser eşayê yan eşayê pêş bixe li ser mexrebê. Ew jî heqî wî heye, di seferê de heqî wî heye, di di barana zêde de heqî wî heye û di şixulekî giran de heqî wî heye. Wek niha wextê ku carna di Nerwîj de yan gelek welatan Ewropa bi taybet bi giştî jî carna însan nagihê yanî rojê wan gelkî kurt in yan di wextê şixul de şêfê şixul jî nahêlê fe ew çaxê karê ye li mêja xwe cem'e bike bi şertê ku nebê adet yanî ew rojê ku li mal e gerek li mêja xwe normal bike lê qesr yanî li mêja çarî do bike ew hesren girêdaye bi seferê ve. Divê tu însanekî musafir bê û divê sefera te zêdeyî 90 kîlo yan 83 kîlometra bê û divê sefera te ji bo tiştekî xêr bê ne ji bo wekî tiştekî xirab bê. Ez dikim kek Zubêr em gihîştine yanî dawiya bernama xwe îro. Ji ber wê yekê hêvîdar in ku me karîbû em xizmetekê bikin. Em sibe jî bi izna Xwedê li ser mesela limê jî em berdewam dikin. Em jî bakine xorta limêj yek şertê Îslamê ye, yek ji riknê erkanê Îslamê ye. Lê gelo ey genc Çi kur çi keç çima tu li mêj nakî? Yanî çi pirsgirêkê te te bi li mêjê re hene? Ew e babeta me înşeallah siba em behsa li mêjê dikin. Dawiya bernameyê ez dua dikim. Dua yek ji sîlahê me ye. Xwedê Teala ji me xwestiye ku em dua bikin. Xwedê Teala dixeyidê jî demê ku em dua nekin. Em miletekî feqîr in, em miletekî bindest in. Pêwîstiya me bi dua heye. Em hewariya xwe bigihîne Xwedayê xwe ku me ji vî halê hay xirab xilas bike. Ji ber wê yekê ez dua dikim. Hêvîdar im ku hûn jî bi duayê min re bikin, hûn jî temîna duayê bikin, bêjin amîn. Hêvîdar im ku Xwedê Teala di vê Remezana pîroz me qebûl bike. Bismillahirrahmanirrahîm. Ya Rabbî! Ey Xuda! Ji me qebûl ke taetên me, limêj û rojiyên me. Alîkar be bi me re li ser rastiyê. Me biparêze ji xirabiyê. Me biparêze ji guneha. Ya Rabbî me şaş neke. Eger em şaş bûn me fehş neke. Ey Xwedayê mezin! Tu yî Xwedayê me. Te emrê me kir bi duayê. Te soz da me bi bersivê. Ey Xweda! Xwedayê me tu dibînê bêçarebûna me û zulm û te'da xelkê li ser me. Em bi hawar dikine te, em ji te dixwazin, bi navê te yî mezin, ku tu lutfa xwe bi miletê Kurd re bikî, tu hifza wan bikî, tu xwîna wan biparêzî, tu welatê me rizgar bikî ji zalima û te'dekara. Tu me şa bikî, çavê me û rihê me tu şa bikî bi Kurdistana pîroz rizgarkirî ya Rebbel Alemîn. Amîne amîn welhemdulillahî Rebbîl Alemîn. Xwişk û bira, Xwedê Teala taetê we qebûl bike, heta siba bimêne di xêr û xweşiyê de. Bimêne di xêr û xweşiyê de, heta sibe. Kobançê.